Îro rojek reş e, wek rojên me Kurda reş in pir. Wek îro li Şengalê û Sincar bû, wek duhû li Kerkûkê û Xanqînê û Celewla bû, wek siba li Efrînê û Girê Spî Kobanî bû. Ji roja destpêka Îslamê de ta niha Kurdên me tên kuştin, tên serjêkirin. Tenê ji ber ku em Kurd in. Çi Êzidî ne, çi Elohî ne, çi Misraî ne, çi Zerdeştî ne, çi Cûyî ne, çi Kiristiyan ne. Em dibêjin Misliman jî me dikujin. Em dibên em Êzidî ne jî me dikujin. Em dibêjin em Cihûyî ne jî me dikujin. Ji ber ku armanca wan tenê kuştin û çanda me ye. Tirsa wan her tim ji me heye. Ji zimanê me, ji çanda me, ji kultura me, ji rengê me, ji axa me, ji her tiştê me. Roj bi roj parîvekî ji canê me hel dikin û dibin. Û em nayên ser hev, em nabin yek. Niha hêdî hêdî perçak ji dilê me derxistin, dibêjin em êzdî ne, em ne kurd in, mixabin. Eger hûn çi bêjin, hûn kurd in. Dijmin baweriya we nake. Dijmin armanca xwe kuştina we ye, tunebûna we ye. Çanda we ye. Eger te got ez êzdî me tu ji şerê wan xelas nabî. Kurdê êzdî, kurdê misilman, kurdê cihûyî, kurdê misraî, kurdê kekayî em hemû tev kurd in. Tu çawa bikê dikê werê kuştin bi navê kurd. Ew kar û xebata wan me perçe perçe bikin ji ber ku ji wan re bi hêsanî me werin hindakirin, me bikujin. Roja wek îro dibêk ne tê dawî. Tenê bi rêjek bi rêyekê were dawîkirin gava em werin ser hev, gava em destê xwe bidin hev. Gava em bibin yek, em çareseriyê xwe bi destê xwe bibînin. Dijminê me gelkî gemar û xwînvexwar. Şerê me şerê cîhanê re ye.